Belê Netewê Yekbûyîn ji bo gelê Kobanê hinek arîkarî anîne. Arîkariyê wan jî îsfînc in. Yanî doşekê ku ser xew bikin. Nan e. Hin îlac in, derman in. Yanî goreyî pêdiviyê gelê Kobanê ku dorpêçeke pir cidî li ser Kobanê heye. Bêguman gelê Kobanê ne ji bo van pêwîstiyan mihtac e. Ji ber ku hejmarek pir zêde di Kobanê de vê zehmetiyê dikêşin. Lê wan jî Ew konvoya ku ji sibê de tê qalkirin ku arîkarî tînin Kobanê çend serincê mazotê ne û çend pêwîstiyê wisa sereke wek îsfînc, nan û derman ev in ê ku hatine. Nûka gehiştin Kobanê vê kêliyê de. Bi alîkariya karûbarê civakî wê li ser malbatên herî zêde pêwîstiyê wan heyî ku bê belavkirin. Bêguman wek me got ev pêdiviyê Gelê Kobanê pêşwazî nake. Lê ê ku niha hatiye vê hejmarê ye. Hejmara wesayîtê ku hatiye 24 wesayît in. Niha li Kobanê kolana 48an sekinîne. Karûbarê civakî jî ji bona malbatên ku pir zêde pêwîstiyan hene wê ser wan bê belavkirin.